Di rojeke weke îro de bi êş û xem û hesreteke pir mezin, Kurd salvegera karesata Efrînê roja derbasbûna grûpên çekdar ji bo navenda bajêr tînin bîra xwe. Gotana paşeroja wê ne diyar e û tu kes nizane dê çi bi serê wê de jî hîn jî were. Beriya sala 2018 an hikûmeta Tirkiyê û berpirsên wê gefa derbasbûna Efrîna Rojavayê Kurdistanê didan. Ji destpêka sala 2018 an liv û tevgera Tirkiyê ya leşkerî li ser sînorê Efrînê roj bi roj bihêztir bû, bê ku PYD ku deselatdar bû çareyekê ji wan gefan re bibîne da ku Tirkiye derbasî Efrînê nebe. Di bîstî çileya sala 2018 an êrîşên asmanî û bejayî li ser herêma Efrînê dest pê kir û navenda bajêr û şeş navçe, Raco, Şiyê, Cindirêsê, Mabata, Bilbilê û Şera û gundên wê rastî topbaran û bombebaranê hatin. Şer 58 rojan de berdewam kir ku di çarçoveya wan rojan de bi hezaran ji ciwanên Kurd yên di nav PYD'ê de şehîd bûn. Her wiha bi hezaran ji welatiyên sivîl ji ber êrîşên asmanî birîndar bûn û şehîd bûn. Ji bilî wê yekê bi hezaran ji navendên hikûmî û navendên xizmetguzariyê wek dibistan û nexweşxane, şarederî û firoşgehên welatiyan rastî rûxandin ji ber êrîşên asmanî hatin. Li gor siyasetmedaran dibêjin, derdora 7000 şehîd li Efrînê ketine, piraniya wan xelkê Efrînê bûn û çekdarên Qesedê wek ku PYD ragihandiye bi hawara Efrînê ve nehat, bi tenê ew karwana ku hatibû Efrînê pê berpirsên PKK û PYD berê xwe dane deverên din û reviyan. Di dema şer de beriya PYD ji her gundekî vekşe, mayîn di nava zevî, mal û milkên welatiyan de diçandin. Û dema xelk vedigeriyan malê xwe, mayîn di wan de diteqiyan û şehîd dibûn, ku bi sedan ji xelkê Efrînê bûne qurbaniya wan mayînan. Piştî ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar destê xwe danîn ser piraniya gundên sînorî û pênc navçe ji bilî Mabata, di hejdehê meha Adarê sala 2018 an PYD ji Efrînê vekişî, piştre grûpên çekdar derbasî nava bajarê Efrînê bû. Û piştî wê bi çend rojan an ku di roja 64an de Tirkiye bi fermî ragihand ku Efrîn kontrol kiriye. Lê hîn jî 12 gundên Efrînê ji aliyê her du bajarokên Nibl û Zehrayê ve mane, ew jî li gor çavdêran ji bo parastina wan her du bajarokên Şiî bûn. Xelkê gundê sînorî ji ber êrîşan derbederî navenda Efrînê bûn û ji ber gurbûna êrîşên asmanî û bejayî li ser Efrînê bi deh hezaran ji xelkê wê derbeder bûn û berê xwe dane derdora Helebê û li wir kamp ji wan re hatin damezrandin ku ta niha di rewşeke xerab de dijîn û herdem çavê wan li vegerê ne. Beriya wê yekê di şazdehê mehê de, anku beriya derbasbûnê bi du rojan, dema xelkê Efrînê hewl didan ji navenda bajêr berev gundên xwe biçin, PYD li ser rêgirîkirin û nehiştina xelkê li ser rêbenda Mehmûdiyê rişt bû ku di rêya rêbenda Mehmûdiyê re xelk karîbûn berê xwe bidin hemû navçe û gundên xwe. Lê PYD nehişt xelk vegere yan jî berê xwe bidin gundên xwe. Piştre cerayeke xazê teqiya da ku xelk vegere û berê xwe bidin rêbenda Turindê. Ji ber ku rêbenda Turindê vekirî bû. Li gor siyasetmedaran dibêjin, nehiştina PYD ji vegera xelkê ji rêbenda Mehmûdiyê re û rêdana ji rêbenda Turindê da ku xelk berê xwe bidin deverên derdora Helebê. Ji ber ku PYD dizanî ku dê ji Efrînê derkeve û ew yek plankirî bû. Her wiha bû sedemek ji guhertina demografiya Efrînê. Grûpên çekdar dema derbasî Efrînê bûye wek kuliyên erdê dest bi karê diziyê kir. Hemû mal, milk, kelûpelên navmal de, firoşgeh, dukan, kargehên dirûtinê, guvaşgeh û kargehên birînê yên welatiyên sivîl talan kir. Her wiha otombêl û traktorên welatiyan dizî û li Idlibê û Ezazê hatin firotin. Di heman rojê de jî peykerê Kawayê Hesinkar li dawara pêşesaziyê rûxand. Piştre dest bi kiryarên nemirovî kir û bi dehan welatî bi destê wan hatin terorkirin û kuştin û bi hezaran hatin binçavkirin û rastî lêdanê hatin û li hember serbestberdana wan daxwaza pereyan kir. Li aliyekî din grûpên çekdar rê li ber derbederên Ereb vekir da ku li şûna Kurdan de bi cih bibin. Di encamê de guhertineke demografî çêbû û êdî Kurd li Efrînê bûne kêmnetew, herwiha PYD jî bû sedema guhertina wê. Ji ber ku nehişt ku derbederên Kurd vegerin mal û milkên xwe. Tevî damezrandina encûmenên xwecihî lê karê dizî û talankirinê ji aliyê grûpên çekdar ve nehate rawestandin û herdem bac li ser welatiyan disepandin. Derbeya herî mezin ji ziyana aborî ew bû, biryara qedexekirina firotina berhemê zeytê ji bo derveyê Efrînê bû. Welatiyên Efrînê herdem bi hêvî û omîd in ku herêma wan careke din weke berê vegere û xelk û şêniyên wê li mal û milkên xwe vegerin û grûpên çekdar derkefin û gund û bajarên wan şên bibin û aştî û aramî careke din belav bibe.